Ez bête nikarim li jiyanê bêjim ez saxim yan ez mirîme. Deman ku tu hebe ez saxim, tu tunebe ez mirîme. Kanî gelo kîja kesa dikare ev dilê minî xemgîn bi eşqa wê delalê dikele dermanke. û kîja kesê dilxwaz wê miradê min û wê kesê bi hev bîne. Ev dilê minî ji hesreta wê ya rê serxweş kî dermanke? Kîja dostî hêja wê min û wê kesê bige ji hev. Gelo mirovekî dilşewa tune ji wê delalê xeberekê bide min û bêje delala te jî hesretan te dilê wê agir ketiye. Nizan wê berê xwe kuda biçe, lebelê baş e nemirî zîndî ye. Te ji bîr nake û destên te bernade, soza xwe bicîtîne. Evîna wê jî weke an te heyan ku cesedê xwe teslîmî goristanê bikeye.